Do temaşevanên hêja civînek li bajarê Hesekê hatibû darxistin. Ev civîna ku dol hatibû darxistin Partiya Sûriya Pêşerojê û MSD pê rabibûn. Gelek geşedan û pêşketinên siyasî tê de nîqaş kiribûn. Îro civînek li bajarê Til Temir tê lidarxistin. Bi vî rengî ye temaşevanên hêja lê em dixwazin bêtir naveroka wê nas bikin. Her wiha em nas bikin ev civîna han ji aliyê kê ve hatiye lidarxistin. Ji bo van pirsê me nûçeganê me Silêman Tewîl vê civînê dişopîne. Berê xwe dayî Til Temir niha li wir hazir e em ê van pirsê xwe jê bikin. Silêman dema te xweş be. Yanî mijarên herî sereke ku tê de bêne nîqaşkirin, giringiya wê, armancê lidarxistina vê civîna han di wexteke em bêjin bi vî rengî de ji bo çi ye kerem biko şan li ba te. Roj baş Aras. Belê wek te got do heman civîn li Hesekê hatibû lidarxistin, îro li Til Temir hatiye lidarxistin. MSD pê ve radibe. MSD Meclisa Sûriya Demokratîk pê ve radibe. Ji rastî jî wek me do jî got pêvajoya ku piştî hilweşandina rejîma Be'sê bi salekê gelek guhertin di Sûriyê de hatiye çêkirin. Li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî gelek guhertin tê çêkirin ji bo danûstendina bi hikûmeta veguhêz. Ew Heşmendiya ku hikûmeta veguhêz îro dimeşîne ku tu biryara ji serê xwe tenê digire, tu carî li gelê Sûriyê ve nagere. Bi rastî jî hevpeymana dehê Adarê jî di orta birêz Mezlûm Ebdê ya Cînîral Mezlûm Ebdê û serokê hikûmeta veguhêz Ehmedê Şer'e de hate çêkirin, heta aniha tu gav jî tê de nehatiye avêtin. Berê serê salê ye xele rêzek ji civîna li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê mesedê li dar dixe. Ji bo çi pirsê got dê serê gelê gel de hebe, ji bo danûstendina de jî çi hebe, ji bo rewşa siyasî jî were nirxandin û bersivê wan jî were dayîn. Îro li vê derê tê lidarxistin. Bi rastî jî kesayetên ku li vê derê hazir, kesayetên serbixwe, partiyên siyasî, rûspiyên eşîra, rêxistinên jina jî li vê derê hazir in û MSD jî li vê derê hazir e. Wek partî, Partiya Yekitiya Demokratîk jî li vê derê hazir e. Partiyên Aşûrî jî li vê derê hazir e. Ji ber ku em zanin li Til Temir em bêjin tenewuek li vê derê heye. Kurd heye, Siryan heye, Aşûrî hene, Ereb hene. Hemû jî li vê derê hazir in. Li vê derê jî Hevserokê MSD'ê Doktor Mehmûd Mislit li vê derê hazir e. Ew ê jî rewşa siyasî binerxîne û bersiva pirsên xelkên hazir li vê derê bide. Ji bo agahiyên zêdetir Îdrîs Yûnis bi me re ye. Heval Îdrîs Yûnis ji Partiya Yekitiya Demokratî ji xwe ew jî tê de hazir in di vê civînê. Em dixwazin hinek atmosfera vê civînê, armanca li darxistina wan jî bi rastî jî tevlîbûn jî gelek e. Ji xelkên vê derê bi hemû pêkhatiyê xwe li vê derê hazir e. Hûn çi dixwazin mesajekê bigihîn wan. Pirsê ku di serê wan de hûn bersiva wan jî bidin. Hewqas derbas bû, salek derbas bû ji hilweşandina rejîmê heta aniha jî tu guhertin di Sûriyê de çênebûye. Silav û rêz ji bo hemû temaşevana Ronahî TV. Bi rastî wek ana hûn dibînin yanî civînek tê lidarxistin bi pêşengtiya MSD'ê û her wiha jî bi alîkariya PYD'ê li bajarê Til Temir û hemû kes ê hatine dawetkirin rûspiyên eşîran e, partiyê siyasî ne, hevserokê komînan e û beşê milet bi rastî pêkhatî ereb pir hatine. Yanî em dixwazin wek çawa em bêjin civînê îro tên lidarxistin hişmendiya dewletê ya ya yek alî ya kapitalizm wî çawa rejîma Beşar hilwişiya piştî 50 salî îro em dibînin ti guhertin li Şamê tune yî. Ji ber wilo pêwîstî bi civîna lazim e bi gelê re mubaşer em nas bikin çawa bê şîrovekirin aliyê hişmendiya hikûmeta veguhêz ya ana li Şamê bi yek alî bi yek rengî çawa destûrekî bi yek alî çêdikin. Em dixwazin miletê me jî bi diriya nîqaşata re, diriya civîna re em bigihên encamekî ji bo hevpeymana ya birêz Mezlûm Ebdê û a Serokê Sûrî a mueqet a Ehmed Şer'e çêbûyî. Ji bo ku her kes nas bike di nava vê ciyanê de çi çêdibe rewşa siyasî ya talî ya rewşa emnî. Em dixwazin bi miletê xwe re bi kesayetên sivîl re, kesayetên nas civakê re, bi kesayetên êge dixwazin dengê xwe bigihînin nava civakê. Her kesekî êge rola wî di nava civakê de hebe, her kes nas bike bê hikûmeta Şamê ana çima gav nehatin avêtin heya ana gorî tê gotin jî heya gerek gorî çûna Ehmed Şer'e çûyî. Cim Trump Amerîka û dewlet navdewletî jî di nav de yanî ti gav nehatî avêtin heya ana gav nî warî pratîk de. Em ê jî gorî merhelê gorî demê çawa miletê xwe çawa bi rêxistina xwe çawa parastina xwe xwe bi hêz bikin gorî merhelê çawa ji aliyê fikrî de ji aliyê siyasî de em hazir bin. Her wiha em em dibêjin pêkhateyên herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî her kesekî mafî wî heye di nava civîna de axaftinê xwe bêje, pêşniyarê xwe bêje ji bo van hevpeymanê ge çêbûnê di orta Bakur Rojhilatê Sûrî û hikûmeta vegêz Şamê de ji bo ku her kes nêzîkî agahiya be ne tenê yek alî em bêjin pêşniyarê wan hebin, daxwazê wan hebin ew pêşniyaran jî ber çavar bê derbaskirin him pêkhateyê Ereb be, him pêkhateyê Aşûr be, him Siryan be, him Ermen be, him Kurd bin çi kesê li herêmê dijîn em dixwazin civînê hevbeş bin, pêşniyarê hevbeş bin, biryarê hevbeş bin. Ji ber wilo jî em dibînin hikûmeta Şamê çima heya ana gav navêtine ji ber ku biryarê wan yek alî ye, biryarê wan yek reng e, ti ti civînê wan ti armancê miletê tune ye, ti hêviyê miletê tune ye. Ji ber wilo em dixwazin miletê me bigihên astekê bi hevbeş, astekê bi hev re parvekirin, astekê bi hev re ji bo aliyê siyasî de, ji bo aliyê emnî de ana civînê wilo li dar tê xistin, ana pêşengtiya MSD'ê birêz Doktor Mehmûd Mislit ew ana dîwanê, ew ana wek civînek mubaşer bi milet re çawa dan û stendin nîqaşa çêbibin ji bo. Ev civînana çiqasî kanin bandor bike, çiqasî kanin bibe bersiv ji wan pirsê ku di serê hemê miletê Sûriyê de ye. Ji ber ku em dibînin Sûriye di rewşek tarî de ye. Heta ana tu guhertin tê nebûye. Hilûşandina rejîma Be'es çêbûye lê tiştên nuh ser erdê nehatî çêkirin. Rojane qetil'am tê çêkirin. Li Siwêda li ber avê sahil Berê çend roja li Humsê jî tevleviyek hat çêkirin. Rojane dixwazin êrîşên Bakur Rojhilatê Sûriyê bikin. Ji belê ku ser televîzyonê xwe yan jî em bê ragihandina xwe fitna û fesadiya tê çêkirin. Xîtab il kerahiye dijî gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê çêkirin. Hûn nîqaşê bi gel re dikin çawa bibin bersiv ji wê fitna û fesadiya ku dixwazin di nava gelên Bakur Rojhilatê Sûriyê de çêkir. Ana em bivînin pîlana hikûmeta Şamê û û guhertinê çênebûyî di hikûmeta Şamê de ji ber ku bê meşrû e, ji ber ku bê meşrû e, bê pîlan e, bê hedef e. Ha ji ber wilo jî em dibînin dema ke qebaîlê Ereba bangewazî hat ji bo herin li Swêda û komkujiyê li Swêda çêkin, wê çaxê piştî wê bi heftîkê Ehmed Es'ed Şêbanî ser ragihandina Sûrî got, Got evana bi serê xwe kar kirine, evana dewletê temsîl nakin. Ji ber wilo erebê esîl, eşîrê ereba êge xwedî, êge xwedî çand, êge xwedî seqafet nas kirin ke hikûmet wek pêkenînekê bi wan qebala kirin û wan ji dervî mesûliyetê hiştin. Yanî tenê mesûliyet ji ber wilo wextê ke çi dewlet be, çi sîstem be, bê hedef be, bê proje be wê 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 pêşeroja wê wê naveroka yê vala be. Ê ha ji bo wilo jî berova jî wilo em dibînin Miletê me bi hemû pêkhateya li vir di encama civîneke çêdibin rû bi rû rast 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 her kesekî di mejî wî de pirsek hebe çawa em xwe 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 komî ser hev bikin wek hemû mileta ji ber ku Sûrî projeya Sûrî heger destûrekî nuh çênebe heger mafê her kesekî di vî destûrî tune be netew heger pir ne pir reng bin ji alîkî tenê de nabe destûr ji alîkî tenê nabe dewlet wê dem wê demkin Wê demkin wê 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 ev dewlet wê hilwişe. Yanî ji ber wilo jî milet dixwazin komî ser hev bibin, biryarê xwe bidin û herin Şamê bi bi navê vî miletî û destûrekî neh çêbibe û meclisekî encûmanekî neh çêbibe. Ji ber wilo heger Sûrî nebe Sûriya giştî ya mukewînata ya edyana nabe Sûriyek yek alî û nabe Sûriyek yek rengî. Yanî ji ber wilo em dibînin hinek hêz dî ê derve ê tindra wek dewleta Tirkî wek Qeter distê xwe davên Ehmed Şere Dibe pêkenînê wan ji ber wilo jî naverok di orta wî gel vala dimîne. Ew li jor dimîne, gel li binî dimîne. Car dî em vegeriyan sîstema tebeqî. Sîstema tebeqî nakev xizmeta civakê de. Em wek nûnertiya Bakur Rojhilatê Sûrî em dixwazin miletê xwe komî ser hev bikin. Di riya civîna de, di riya fikir de, di riya xweparastin de heya ku em bigihên wek rîsalak çêbibe ji bo hemû kesî Sûriyek pirreng be, Sûriyek hevbeş be, Sûriyek nenavendî be. Ji bo wilo jî em dixwazin miletê me di riya civîna re bigihên heqê xwe, mafê xwe û her kes nas bike. Sûriya pêşerojê, Sûriya pirreng be, a her kesî be, a her netewa be. Spas ji bo va agahiyana saeta we xweş be. Spas xweş ser çav. Belê Aras mêvanê me. Hemû tişt atmosfera vê civînê jî got, armanca wan ji vê civînê got. Bi rastî jî ev civîn ew ê berdewam bin li Hesekê, li Til Temir, li hemû bajarê Bakur Rojhilatê Sûriyê çi pirs hebe jî bersivê jê re were dayîn. Ev civînana wek me got Mesedê jî pê vir radibe. Li her bajarekî jî partiyên siyasî yê ku li wê derê hebin bi alîkar bin ji wan re. Ji ber ku li Til Temirê îro Partiya Yekîtiya Demokratî û partiyên Aşûrî jî li vê derê hazir in û nûnerê wan jî di vir de hazir in. Ew ê jî bibin bersiv. Ew jî di bin siya Mesedê de ne. Ew jî li vê derê hazir in û dibin bersiv ji pirsê milet re. Belê Aras. Belê nûçeganê me Silêman Tewîl gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku we me serwextî agahîn herî dawî di derbarê vê civîna ku hatiye lidarxistin li bajarê Til Temir gelekî spas.